Baş spas ji bo tevlîbûna te. Leyla Xan dibêjîtin hind partên siyasî ku ragihandinên wan ji bo berjewendiyên taybetî tên bikarin we bi şêwazekê berpirsiyarane serederiyê digel vê rewşa niha de nakin û krîzan kûrtir dikin. Nerîna te? Destpêkê spas bo vê dîdarê û silav û rêz bo temaşevanên kanalên Artî Wersa xwişka Leyla Xan. Eger em şêwegê giştî berê xwe bidinê dezgahên ragihandinên ser bi hizba ve, bêguman neşên ji jêr karîgeriya hizbî derkevin. Ew dê peyrew programên an ku hizba xwe siyaseta wê meşînin. Lê hizb heye. Dezgehê wê heye, şêt bi şêweyekê akademiyane û zanistiyane, waqeiyane û yasayiyane li ser her pirseka evroke di rojeva Kurdistanê de minaqişe bikit û şirove bikit û şîkar bikit. Lê ew jî diyar e ku her pirseka yasayî bit, dezgehên ragihandê diyar e ka kîj dezgeh, kîj layen bi şêwazê yasayî û bi şêweyê şîkarane li ser van pirsa gengeşe dikin. Lewra nisbe ye, her hizbek jî li dîf hewa xwe beşdar e ku di çi astengkirinê de bit yan di şêweyekê zanistî û akademiyane li ser vê pirsê şirovekirin û rûnkirinên xwe bidit. Lewra li vêrê nabit ragihandin bi şêweyekê giştî ku erkê wê gehandina rastiyên rojane ye bo bînerî û bo xelkê Kurdistanê. Çunke çavê xelkê hemiyê vê gavê li ragihandinê ye. Ragihandin Alavê gehandina zanyariyan e bo cemawerî. Lewra nabe ragihandin bikevte jêr karîgeriya hizbî sad sedê taybet ev ên ku ser bi van dezgehên hizbî ve çi govar û rojname û kanalên asmanî bişin rastiya bi şêweyekê xelet û ne akademiyan ku bê ku şirovekirineka siyasî û yasayî nebû babeta Baş e, hizb sebebin yan jî kadirên destpêka vê krîzê hindek ji dezgehan hindek ji dezgehan hewl dane ku wekî alavekê wekî kargeheka îlamî kar kirî nebû Bala rêrabirina vê pirsê û şêwandina rastiyan li ber çavê bîneran. Ve ama vê ev rûke hindek pirs di rojeva Kurdistanê de hene û tu neşê xwe ragihandin xwe jê ker ku ker bikit û xwe wekî dibêjin jê bêageh bikitin. Lewa divê di ragihandin erkê ragihandinê bi şêweyekê zanistî û akademiyane li ser van pirsa rawestit û van rastiya bigihîne te xelkê Kurdistanê. Kewate sebebên negihandina wan rastiyan ku berdewam dibêjin Heta Leyla Xan jî dibêje ku ragihandinên hemû hizba li herêk li gor berpirsyaretiya xwe. Yanî çima ku pênc aliyên siyasî di nava hikûmetê de ne û berdewam hevdu tohmetbar dikin ku ragihandinên wan rolên xirab dibînin piştî heta civîna dawiyê jî heştê di navbera aliyên siyasî de. Lê di heman dem de beriya du rojan jî me dît diçin dezgehên ragihandinê bi heman awa ew hêrişên ragihandinê berdewam bûn. Kewate çaresera vê çi ye? Hizb çawa neşêt rêgiriyê li dezgehên xwe ragihandinê bike ku vî rolê xirab dibîne weke hûn dibêjin? Belê kak. Bi rastî kak Mirad wek me amaje pê dayê ku nabit dezgehê ragihandinê her ta çend ser bi hizbê ve bit rastiyan bişêwênit yanî rastî yasa yasa wekî xwe ka çawa hatiye li ser şirove bikit bi şêweyekê akademî û zanistiyane Bo xelkekê şirove bikit û rastî diyar bibin. Lê mixabin hindek dezgeh bi şêweyekî nîgetîf e ku herêşekirin, teşhîrkirin yan şexsenekirina pirsa bi vî alavî û vî şêwazî ketine di karî de. Lewra ev e ku ev cure ragihandine divê bête rawestandin. Naçê bit ragihandina ku rastiyekê bi şêweyekê akademî şirove bikit û bo xelkekê diyar bikit, ev rûke bête ew azadiya ji vê ragihandinê bête standin û bikevite jêr Feşela siyasî ya çend layeneka yan ev layenên ku şikestinîna di rêvebirina vî welatî de di her buarekê de ev ragihandinê te ji xwe bêdeng bikin. Bo nimûne pirsên gendeliyê vê gavê hene û heta evên ku pitir deselat ji dest da raşikawane û gelek caran li ser kanalê ragihandinê amaje pê yekê da bêguman gendelî heye. Lê eger vê gavê ragihandin behsa gendeliyê bike ragihandineka her layenekê bi serbixwe bit yan ya hizbî bidin Nabitin lanê beramber bikite teşhîr. Çunke Belê. ew lazim e ew çende bû xelkekê bête ronkirin. Lê ew teşhîr e dema ku tu pirsekê şexsene bikî û rastexwe bavêjî hinde şexsa û hindek layena ku ew desthilate dest wan de nebitin. Ew yek çêbûye ku bi şêwazekê rastexwe êriş bikirête ser hind kesayetiyan? Bêguman hindek ji dezgehên ragihandinê ew ji rolek hindek ji wan rolek îcabî dîtiye xwe parastiye Dezgehên kî ji parta kak Neşwan? Jêr van. Karîgeriya de şi bi vî awayî û bi vî wekî kargeheka îlamî ketine şîwandina rastiyan û belê radabirdina rastiyan li ber çavê xelkê Kurdistanê. Belê Leyla Xan.